Çîrokên Geleriyên Kurdan Zeki Akta Weşanên Enstitûya Kurdiya Stenbolê Pirtûka çîrokên geleriyên Kurdan yên herêma Semsûr û Rihayê ku ji hêla Zeki Akta ve hatine berhevkirin, ji weşanên Enstitûya Kurdiya Stenbolê derket. Zeki Akta di bihara 1983 de li gundê Komirê yê li ser bajarê Semsûrê ve ji dayîk bû. Dibistana seretayî û navîn li gund, lîse jî li bajêr qedand. Di zanîngeha Heranê de beşa dîrokê ya Qafqasê de jî mastera pedagojî kuta kir. Nivîsên wî di rojnameya Semsûr, kovara we û kovara Axasor de hatin çapkirin. Zeki Akta ku bixwe jî ji Semsûrê ye li herêma Semsûr û Rihayê çîrokên di nava gel de tên zanîn berhev kir. Berhevkar kedek mezin daye û ev çîrok berhevkirine. Gelek ji van çîrokên ku di Pirtûkê de hatine berhevkirin, li herêmên din jî bi guhartoyên xwe yên cuda, bi reng û dirovên cuda têne vegotin. Lewma jî xwîner wê gelek ji van çîrokan naz bikin. Rojekê çar-pênc mirovan li yekê dixistin. Zikê wî pend dikirin. Ew ê dibin de jî digot: Hoy pişta min, hoy pişta min. Ji wan kesên ku li mêrik dixistin yekî got: Law kuro, em li zikê te dixin, tu dibêjî hoy pişta min. Ev çi ye? Ew ê ku kutik dixwarin bersivê dide wî û dibêje: Ku niha pişta min hebûye, mirovên min, peyayên min hebûne we nikaribû li min bixista. Loma ez dibêjim hoy pişta min, hoy pişta min. Berhemên gelerî ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî pir girîng in. Gelek peyv, qalib, biwêj û gotinên pêşiyan di nav van berheman de têne parastin û gihîştine îro. Ji ber vê yekê jî berhevkirin û tomarkirina berhemên gelerî yên Kurdî bo geşedana çand û zimanê Kurdî karekî watedar û giranbuha ye. Di pirtûka çîrokên geleriyên Kurdan de jî mirov di çîrokan de gelek peyv û formên devokî yên herêma Semsûr û Rihayê dibîne. Helbet zimanê çîrokê bi temamî neherêmî ye. Ev yek ji bo hemû xwîner jê fêm bikin hatiye tercihkirin. Dibêjin rojekî du mirov bi hev re zebeşekî hûr dikin ku bixwin. Di serî de tenê navika zebeşê dixwin û bi hev re dibêjin: Kê dît bila bêje hela lê axaleran ev zebeş xwarine. Piştî demekê birçî dibin hundirê zebeşê yê din jî dixwin û dibêjin: Kê dît bila bêje mirovan ev zebeş xwariye. Ku hinekî din derbas dibe, careke din birçî dibin, vê gavê qalikan jî dixwin û dibêjin: Ku kê dît bila bêje keran ev zebeş xwariye. Şêst çîrokên ku di Pirtûkê de hatine berhevkirin, di beşên weke çîrokên efsanewî, çîrokên afirandina hin ajalan û çîrokên pêkenokî de hatine teqsîmkirin. Her wiha Harûn Beyhan jî bi xêzên xwe çîrokên ku Zeki Akta berhevkirine zindîtir kiriye. Xwîner wê di saya vê kedê de van çîrokên Kurdî yên gelerî ku di Pirtûkê de cih girtine, bi çand û adet, hişmendî û bawerî, jiyan û dîroka Kurdan her wiha xurtbûn û dewlemendiya zimên bihêse.